Pîşa 10 sal pîşe nehat werandine. Şewan bû, bapaz bû. Girtin birin, dest pê ve girê dan, birin bîsteşûn kirin. Em du roj çûn nûşa me neda. Em gelek ji dû ketin nûşa me neda. Pişingî êdî qet xeberî me pê çinîne. Xeberî me ci biyen pê çinîne. Ne girtinê, ne kuştinê. Ez hez kirim ziwirî bête mala xwe. Min jî ew dayike ne çadirê dîtin min ji qesdan kir. Min got bila ziwirî bête mala xwe. Edaleta dewleta me gelek e, rehmayê gelek e. Em dê hebin boyê xwe dewleta xwe dabin. Ez kurê xwe HDP'ê dixwazim. Edîlê ne HDP bila bînît. Çilê kirî bî HDP bêyî ye. Binbezire bûye bîsteşûn bûye êdî ca me nedîtiye. Pişt wextê ez du roj çûm ez min bebkeyê hûrî hebû. Min bebka xwe hêla ez çûm heta ez ziwerîm hatim. Bebka min hewle kir. Ew bebek jî min bû xwe ta riha nehe destê min de pîçe bê dew ezman e ew jî. Ew ji moya destê min de bû xwe ta riha we. Ha bû me rê kir. Ez partiyê naşmî ama hindê em sax bin jî em gel dewleta xwe ne partî çi tişt e em gel partiyê nîne. Ez hez kem kurê min bê teslîm destê min bibît. Ez hingî ji lê ez çim heta tê teslîm destê min dibît. Ez ji her bêjmê bêjmê zor e were me gele bîratekî ye em jî çûwê te ruhnîk ve çûwê me heye rêyan em bêjin ka dê kite êwe restî bête ceredî bête destê me. Dawam li çûwê me rêkane em gele hez kin zor bête mala xwe. Ez jî nêzik im gele ji nema îşallah ez niha Xwedê dê gehite destê me. Piya Xwedê. Xwedê mezin e. Cemî ummeta Muhammed pêxember her kese dê gehite be dayikê xwe ew jî siyet. Em dê he gel dewleta xwe bin jî. Dewam lê dê gel dewleta xwe bin. Hindê em sax bin edaleta dewleta me gelek e. Rehma wan çi nîne. Gelek ji hez kem bê teslîm bibî. Bê teslîm dewleta xwe bibî. Dev ji wan pêlî dibê. Ez gelek hez dikim zorî bête mala xwe. Me gelek wela me hin bîrê kiriye edî ne ji hesabê. Wela em nezanin şewa me şew e ne roja me roj e. Em gelek hez dikin zorî dibê. Em jî gel dewleta xwe ne, tevayî dewleta xwe ne. Ma bû me we êdî çi pêyenê?